Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval hogirên wî yê gudiriya Xwedê de cîhad û xebat kirine û li ser çiqa êg û pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Îro çendê mehê bû? Îro 19 û Nozdehê meha Adarê di sala 2019 a roja sêşemê li gundê Xelîla li camiyê em vê dersa hat xwênin ji jiyana Pêxember aleyhî selatu weselam. Di behsa name, mektûbê ku Pêxember şiyandine ji qiral û serokê dinyayê re. Em gihane ku dirê nameya Pêxember ji Kîsra re. Kîsra mezinê Fars ê Sasan, Îran. Ê Sasanî, Sasan, împaratora Sasanî ku niha ji welatê Îranê ye. Navê wî Kîsra bû. Pêxember silafa Xuda lê bê, bi Abdullahê kurê Huzafe re jî nameyek ji Kîsra împaratorê Faris re şiyand. Împaratorê Faris yanî ê Sasan. Ev Farisî mecûsî bûn. Yanî ji agir re îbadet dikirin. Agirperest bûn. Metna namê bi vî şiklê, mektûb halê, Bismillahirrahmanirrahîm, ji Muhammed Resûlê Xuda ji Kîsra mezinê Faris re. Ev mektûba ha ji Muhammedê bo Resûlê Xuda ya ji Kîsrayê bo mezinê Farisê re hatiye şandin. Selam li wî kesî bê, ew ê ku bibê tabi'ê hîdayetê û baweriyê bi Xuda û Resûlê wî bînê û şahidê bidê ku ji bil Xuda tu îlah tune be. A selam li wî kesî be. Li pey hîdayetê werê, yanî li pey dînê Xuda werê û baweriyê bi Xuda û Resûlê wî bînê û şahidebûnê bidê ku ji Allah pê ve tu îlah nîne. Yanî ti îlahekî yanî mezinekî dî ku milet bike bin zebt û rebta xwe de û emir û nehî, qanûn û yasaya bidê ber wa, ti kes nîne ji Allah pê re. Ez Resûlê wî me. Şahdeyiyê şiyandime ji tevê mirovan re ji bona ku tev Ji bona ku tev mirovên sax hişyar bikim. Yanî ku tena ez kirime pêxember ji hemû însanan re deqene ez saxa ê sax hişyar bikim ji ezabê Xwedê û wan ji bêemriya Xwedê bitirsînim. Teslîmî Xuda biba, ew ji qirar re dibêje. Teslîmî Xuda bibe yanî misliman biba tê selamet bimênî. Ku tu teslîm bimênî, tu misliman bibê tê selametiyê bînî. Yanî nayên te re herbê nakin. Ha ger ku tu berê xwe ji heqiyê bizîvirînî, îdî gunehê mecûsiyan tevan ji te re ye, yanî tu pê mesûl î. Ê ji bo ku tu serokê wan î, tu mezinê wan î, ê tu misliman nebê, miletê te jî misliman nabin. Eva gunehê miletê te jî stû te dê. Ê wextê ku tu misliman jî nebê, em ê werin îdî bi te re herbê bikin. Dema ev nameya mubarek ji Kîsra re hate xwendin, Kîsra rahişte nameyê qetand û got, Çawa ji min re va tişta dinivîsê û ew kolê min e? Yanî va gotina çilo ji min re dibêje dibê were teslîm bibe û kolê min e û radibê yanî va gotina ji min re dinivîsin û mektûba pêxember qetand. Dema Pêxember silafa Xuda lê bê ev gotin bihîst, bêduayî li Kîsra kir. Gava bihîst ku mektûba wî qetandiya û hal û gotiya ev kolê min e ji Muhammed re yanî ew ebdê min e û radibê vê gotinan bidike, êdî ku Xwedê jî milkê wî ji hev bike, Pêxember jî bêduayî lê kir. Carna dibêjin bê ma Pêxember bêduayî kirine belê. Gava hewce bike îcab ke bêduayî kirine yanî nifirkirina. Nifirê ku di cih de heq kiriye. Ana got, Ez neheqîkê te bikim. Tu nifiran min bikê qebûl dibê. Lê gava min tu neheqî te nekiriye, min tu seba te û xeybeta te nekiriye û tu heta karî êvarî nifiran min bike. Ew nifir li min a nayê mestû min de, ew nifir wê li te qul be. Li min a qul be. Got heq kirbê ji xwe tu nifira nekê jî wê xwe tala heqê te ji re nêlê. Û gava tu nifira bikê jî tu pê guneka nabî. Û gava heq nekirbê tu tu neheqî min nekiriye wan nifira te dikim. Ez wan nifira li xwe dikim wê li min biqul bê. Tiştek nayê serê te. Yanî rehet be di wê meseleyê de rehet be. Pêxember jî aleyhîsselatu weselam nifir lê kirin. Dûvra Kîsra xeber da waliyê Yemenê Bazan. Bazan Yemen jî bin wîlayeta wî de bû. Ew jî weke wîlayetek bajarekî wî bû. Waliyê wê dirê Bazan bû navê wî. Got here Muhammed bigira û li cem wî hazir bike bêne huzûra min. Çawa vê mektûbê cesaret pê ji min re binivîsîne? Ji waliyê xwe re xeber şand ji Yemenê re. Yemen nêzîkî Mekkeyê ye. Dema bazan du zilamê xwe şiyandin ka ku pêxember nabine cem Kîsra, bi pêxember re civiyan. Ev her du zilamê waliyê Yemenê hatine cem pêxember, teqene pêxember bigirin wî bibine ji Kîsra re. Pêxember ji wan re got, Herin sibehê werin. Got, Herin sibehê werin ez ê bi we re şixelim. Dima dema sibehê hatin, pêxember ji wan re got, Herin ji hevalê xwe re yanî ji waliyê Yemenê re bêjin, Rebbê min, Rebbê wî Kîsra di vê şevê de kuşt. Rebbê min yanî Allah, Rebbê te yanî ew Kîsrayê ku mezinê te ye îşev kuştiye. Here ji walî re bêjin bê xwe mezinê te hatiye kuştin. Û pêxember bi wan re nameyek şiyand ji waliyê Yemenê Bazan re ew dawetî Îslamê kir. Û mektûbek bi her du zilaman re şiyand got îdî ez waliyê wê Yemenê jî ez dawetî Îslamê dikim. Û ji xwe Rebbê min Rebbê wî kuştiye jî. Mesela Reb mane çi ye? Mesela pêxember ji mezinê wî walî re dibêje Reb. Çima dibê Reb? Mezin. Yanî mezinê wî ye. Yanî ew walî di bin emr û qanûnê wî Kîsrayî de ye. Bû Reb. Tu emrê kêr xwe qebûl kir te wî kire Rebbê xwe. Mesela Xwedê ji te re gotiye li mêj bike. Ez jî patronê te me tu di şirketa min de dişixulî. Xwedê ji te re gotiye li mêj bike, rojê pênc wext tê li mêj kê. Ez patron im, ez iznê nadim. Ez bê vê şirketê de îşçiyê min ez iznê nadim ku li mêj bikin. Te jî te li mêj ne, te got temam em li mêj nakin. Çima te got em li mêj nakin? Ji bo ku min emir kiriye ez xwediyê şirketê me, min got li mêj neke te jî te got temam. Ava te ez kirime Rebbê xwe. Te ez kirime Xuda ji xwe. Te emrê min te seriyê Xwedê re kir. Bila hingî te li mêja xwe kiribana welew ez te ji vê şirketa xwe bavêjim jî here. Min ji xwe re neke Reb. Rebbîtî ew e ku te emrê kê li xwe qebûl bike. Ew emrê wextê ku ziddî emrê Xwedê bin te wî kira Rebbê xwe. Dema qasid vegeriyane Yemenê û walî nameya mubarek xwend bi gelê xwe ve misliman bû û di sefa heqiyê de cih girt. Waliyê Yemenê tevlî miletê xwe misliman bû. Bi rastî jî weke ku pêxember gotî di eynî şevê de kurê Kîsra Şêrewey bavê xwe Kîsra kuştibû û li ser textê wî rûniştibû. Kurê wî bavê xwe kuştibû deqene bê mezin bibê bibê qiral. Navê kurê wî çi bû? Şêrewey Şêro Şêrewey navê kurê wî Şêr bû. Ev zimanê farisa û kurmanc ev ser hevdu ve çi ji eynî malbatê ne. Kurmancî û farsî ji eynî malbatê ne êdî gelek ştexanî wan weke hev in. Dibê de gava Xuda çêkê kurê wî jî wê musaletê ser serê wî kê. Yanî kuştina wî ne lazim e bi qiralekî weke wî bê ha. Mesela mû dibe bi qirala mezinê dewletekê ancak bi mezinê bi mezinê dewleteke dî werê bikeve erdê werê kuştin. Na gava Xwedê bixwaze wê hal û kurê wî yê musaletê ser serê wî kê. Wiha renga Pêxember silafa Xuda lê bê nameyek şiyand ji Muqewqis melikê Misrê re. Ji melikê Misrê re navê wî Muqewqis a. Muqewqis qedrê qasidê Pêxember baş girt û pê re hediya, xelat û du cariyê jî rê kirin ji Pêxember re. Zaf qedrê wî qasidî girt, pere şiyandin, hediye şiyandin û du cariye jî şiyandin. Yek ji wan Mariya, diya Îbrahîmê kurê Pêxember bû. Ev Mariya Pêxember pê re zewicî û ji wê Mariyayê Îbrahîm çêbû, kurê Pêxember aleyhisselatu vesselam. Lê belê Muqewqis misliman nebû. Veca qedrê wî girt jî, qedrê qasidê Pêxember yê ku mektûba Pêxember jê re anî, qedrê wî girt jî û xelat, hediye mediye jî pê re şiyandin û du cariyê jî jê re şiyand. Lê Misliman nebû, feyde neda. Ew qedrê ku dayê da, ha di dinya wî de. Mesela ê Faris qedr nedabû di dinyayê de Xwe Teala kurê wî misaltî ser serê wî kir. Ha ev ya dinyewî de ti ew kek nade serê wî lê li axiretê ti feyde nade. Feyde nake ji bo ku îman nanî. Lê belê Muqewqis Misliman nebû. Pêxember silafa Xuda lê bê, bi Harisê kurê Umeyr re jî nameyek şiyand ji mezinê Busrayê, ew jî bajarekî li Şamê ya, navê wî Şurehbîl. Navê mezinê Busrayê Şurehbîl e. Ew Busra tê ew welatê ku Pêxember hê di 12 saliya xwe de bi kalê xwe re çûbû ticaretê, êdî Rahibek berê sêna wê de jê re gotibû pêxember a. Ji kalê wî re gotibû, ne ji amê wî re. Gotibû ma kurê te ya. Gotibû erê kurê min. Erê. Gotibû na ne kurê te, gere bavê wî neysan. Ji wê de vegerand. Rahibî zanîbû, hê di Încîlê de ji bo ku nîşaneyê pêxember dîtibûn, gor wî kurkî çavpê kes zanîbû ku ev ew pêxemberê ku Încîl behs dike. Berê sêna. Dema Şurehbîl name xwend, qasidê pêxember Haris girê da û dûvre jî kuşt. Haris xeleqek zincîra şehîdan zêde kir. Ew qasidê pêxemberê ku mektûb jê re ji Şurehbîl re anîbû, ew hat kuştin şehîd kirin. Ew jî bû qulpeke zincîra. Wiha renga pêxember silafa Xuda lê bê, name şiyan ji her curê mezinê ereban re jî. Pirê wan misliman bûn û hinekan jî înat kirin, misliman nebûn, heta Xwedana heta Xwedê Teala dînê xwe li Erebîstanê tevî rast kir. Demê zeman. Pêxember aleyhisselam hema ê bo name jê re şiyand otomatîk hema çilo name jê re hat weke tu pê dûma ceyranê kê hemû îman anî? Na. Ê ma êdî ji bo ku îman neanî êdî em ê bê Pêxember aleyhisselam xwe çima mektûb şandin? Ya wê wezîfa xwe kê. Ha di nava wan de yekî îman anî ne yekî dua îman anî. Dua ê Yemenê anî û ya Hebeşistanê anî. Belê têda. Vayê dinê ê neanî. Ya ne ya ne lazim e te ji kê re îslam got îla gereke teslîm bê qebûl bikê. Ma Hezretî Nuh hezar kêl pênceh salî ji wan re negot. 15 bîsteka îman anî. Hezar salî ber wa bidê 15 bîstek însan îmanê bêne. Ê naxwe me bê vî pêxemberî wezîfa xwe nekiriye. Hinek pêxemberan yek însanî jî bawerî pê neanî. Yek însan. Yek însan. Wezîfe gotine yani. Em ê bêjin êdî kî Asıl Xuda. Qezakirina umrê. Me negotibû sala ewil ku çûbûn ba me umra xwe kin. Salekî dî were. Bûn wa vegeran dibûn. Êdî wê sala werê umra xwe wê qeza kir. Di sala heftê hicrî de yanî piştî hicretê bi heft salan Piştî Silha Hudeybiyê bi salekê, Pêxember silafa Xuda lê bê bi 10,000 sehaban ve berê xwe da Mekkeyê, da ku wê umra ku di sala Hudeybiyê de niyet kiribû û pêk neanî, deqine wê qeza kir. Ma di şertê wê antlaşmeyê de jî negotibû îsal vegerin, lê ku Saleke dî salek were. werê hûn kêfa we bixwazî werin yanî. Îdî sal qulibî Pêxember hat li gorî şertê wê Hudeybiyê. Dema gihaştine Mekkê ji bona ku hereket û gotin û exlaqê mislimanan wa tesîr nekê lêhna xwe bidine vê dilê. Zaf tiştekî muhîm e. Dema gihaştine Mekkê ji bona ku hereket û gotin û exlaqê mislimanan li wan tesîra nekê li miletê Mekkê li wa Qureyşiya wa kafira û meyla mislimantiyê ji wan re çênebê Qureyşiyan deriyê xaniyê xwe tev de çingal kirin û bi zarok û pîr û jina ve derketine dervayê Mekkê û sê rojan Mekke vala hişt. Nêz nêz. Got 10,000 mislimanê we ne vê derê. Em ê bi çava bikevin. Hal û hereket û gotin û şteqaniyê wan wê kevine guhê me de. Hate dît meyla me bi ser Îslamê ve çêbê. Ji bo ku meyla me bi ser wan ve çênebê dengê heqiyê ne wê ma. Em misliman nebin çûn sê rojan çûne derva. Weke niha jî mesela ez ê tiştekî ji te re bêjim. Weke dersa ma sibê sêr. Ha ez ê tiştekî ji te re bêjim tê bi deqena yaw ez deng herê min. Çê nabe. Ez ez bikim ew menfîeta min ji destê min çê. Ez nekim nabe îdhama te bê ez ê xwe dike dikim bê min negotiye. Ne 20 bêje. Yaw ez ê bê ka behsêna. Ka hema behsê min dîsa weke xwe tê bê niha ez zanim ku ez behsê min ez ê biya te kim. Îdî hema ji bo ku ez biya te nekim ez pêşin te nehesênim. Mezin mezin. Şeytan çi fikrî tê min? Ha eynî fikir eyna mesele ha jî wê. Tê mesajekê ji yekî re bişênê. Tê tişekî ji yekî re bêjê. Tê bika heya du deqa li min gudarî kir bê na. Zanê ku li te gudarî kê wê kevê bin tesîra te de îdî heme dibê pêşînan ez ew nakim ez gudarî nakim. Pêxember silafa Xuda lê bê bi mislimanan ve îbadetê umrê bi eşq û şa eda kirin. Di wê hengamê de hinek ji muşrika xwe negirtin, hatin li dora Darûnedwayê civiyan. Darûnedwa meclisa Qureyşiya bû, meclisa muşrika bû. Hinek xwe negirt, ya ku ka çi li van mislimanan mêzên ev çi dikin, çawa dikin, çilo îbadetê xwe dikin, çi dibêjin, ya ku ka ma me xwe negirtin. Hatine li dora Darûnecwayê civiyan temaşeyê mislimana dikirin, misliman bi pêxember re Kaba Şerîf tewaf kirin û dûv re pêxember silafa Xuda lê bê emrê Bîlal kir ku hilgerê ser banê Kaba pîroz û bi dengê xwe yê azan banga şerîf bixwîne. Allahu Ekber ya tiştekî xerîb. Ew Bîlalê ku hingî li Mekkê kolê kolê kê bû ya? Umeye binî Xelef bû. Yani kolê yekî ha Umeye kolê serokekî wa bû. Bel ew yê ku îtîbar pê nedikirin. Wî nedikirine şûna însana da, wî cihê şekala de jî rê nedidanê da û kesî pê re dîfa nedikir. Pêxember aleyh selam guhar ser banê Kabê, ew Kaba gotê pîroz e, li ba Îslamê jî ji xwe pîroz e û li cem wan muşrika jî pîroz bû. Belê ewil wî bang da. Yanî mêzine Pêxember aleyhî selatu selam çi qedir daye de got here ser banê Kabê û bang bida. Deng bi hawîrdorê Mekkeyê ket û muşrikan seyra wan dikirin. Ji eczan yanî ji ecza hingî aciz bûn êdî nêzîk bû ku biteqin. Bi vî awayî misilmanan umra xwe pêk anîn û piştî sê rojan ji Mekkê vegeriyane Medînê. Ew ji bo umrê çûbûn sê rojan umra xwe kirin û vegeran. Va her sê rojan jî milet ji Medînê ji Mekkê derketin. Belê serok. Êdî herba Mûteyê em li vê derê nedine sekinandin. Belê serok. Ne bes e. Wa axiru da'wana enil hemdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, hemd û xwestin her ji Allahê re bin û Rabbê Alemin. Seyda geleka dua kirine geleka jê gotiye silav şiyandine. Xuda ji we razî be. Aleykum selam. Em ji te re jî selamê xwe pêşkêş dikin.